Li tenişta van bûyerên ku li Şêx Meqsûd civînên ku çêdibin, em dizanin li Dêrhafirê jî rewş aloz e. Dêrhafir wekî hûn dizanin li ser riya Reqa Helebê ye, derdora 50 kîlometreyan dûrî Şêx Meqsûd Eşrefiyê ye. Di wê navberê giştî de çekdarên hikûmeta veguhêz bi cî bûne. Dem bi dem êrîşî wê deverê dikin ji ber ku di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Duh Qesedê ragihand ku sê şervanên wan û çar endamên hêzên ewlekariyê di encama êrîşên çekdarên hikûmeta veguhêz de birîndar bûne. Helbet di van kêliyan de dibe rewş aram be lê hîna jî tevgera çekdaran a li nêzîkî Dêrhafirê berdewam dike. Dêrhafir navenda binpêkirina agirbestê ji hêla hikûmeta veguhêz a Sûriyê ve ye. Hevdemê girtina rêya vê deverê ber bi Helebê ve çekdarên hikûmetê bi çekên giran û balafirên bê mirov êriş dikin. Herî dawiyê Hêzên Sûriya Demokratîk ragihand ku di encama êrişên wan ên ji sibehê heta êvarê de sê şervanên Qesedê û çar endamên Hêzên Ewlekariya Hundirîn birîndar bûn. Lewra Qesedê ev bûyer wekî binpêkirin û têkbirina aramî û ewlekariya şêniyan bi nav kir. Nexasim roja bîstê Îlûnê komkujiyek pêk hat ku heşt sivîl di nav wan de jin û zarok li gundê Umtîna bi çekên çekdaran şehîd bûn. Li tenişta vê yekê Hêzên Sûriya Demokratîk bersivê didin çavkaniya êrişan û piştrast dikin ku ev êrişên çekdaran niyata wan a têkdana aramiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê nîşan dide. Piştî Dêrhafirê bi 50 kîlometreyan jî heman çekdar dorpêçê li ser her du taxên Kurdan Şêxmeqsûd û Eşrefiyê yên Helebê asê dikin. Di dîmenên ku ketine destê me de xuya dibe ku ew çekdar satirên axê ava dikin û sê rê li ser her du taxan girtine. Lewra bi vê re peymana dehê Adarê û yekê Nîsanê rasterast tên binpêkirin. Ji lewre yek ji bendên sereke yên wan peymanan rawestandina şer bi rengekî mayînde ye. Ji ber vê çendê piştî bûyerên Siwêda û Perava Sûriyê vê gavê çav li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ye ku wekî herî dawiyê Serokê Desthilata Şamê Ehmed El Şer'î bi zimanê dewleta Tirk gef tê xwarin. Hevdemê wê nûnerên Bakur Rojhilatê Sûriyê di wê baweriyê de ne ku diyalog rêya tekane ya çareserî ye lê helbet daxwaza entegrasyoneke rasteqîn û misogerkirina mafan di destûrê de dikin.